Rejîma Esed li ser ragihandina Serokê Amerîka Donald Trump ji vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê axivî. Endamê Encûmena Gel ya rejîma Esed Butrus Mercana ragihand ku dibe kar ji bo vekişandinê were kirin ne bi tenê axiftin û daxuyanî werin gotin. Serokê Komîta Karûbarên Erebî û yên Derve di Encûmena Gel ya rejîma Esed de Butrus Mercana her wiha got ku di heyama şerê ku li Sûriyê hatî rûdan gelek daxuyanî li ser gelek mijaran berovajî hev bûn hatin lidarxistin lê karkirin li ser wan daxuyaniyan gelek kêm bûn û vekişandina hêzên Emerîkî wê di bin navê daxuyaniyê de be û pabendî bi wê yekê nayê kirin ta Amerîka bi şêweyekî cidî dest bi vekişandinê ji deverên rojhilatî Çemê Firatê bikin. Ji ber ku Amerîka berî çend mehan got ku rojên wan li Sûriyê gelek kêm bûne lê tu vekişandin nehate kirin. Mircana bal kişand ser PYD û çekdarên bi ser ve jî û got ku PYD pişta xwe gelek bi Amerîka girê dabû lê projeya wan bi ser neket lê rejîmê û xiyanet li rejîmê jî kirin li gorî axaftinên Mircana. Ji ber ku Wîlayetên Yekgirtiyên Emerîkî birjewendiyên wê hene û tu carî pişt pê nayê girêdan û dema ku karê wê bi wan aliyên hevalbendên wê re bi dawî tê ji dev wan digere. Li aliyekî din berpirsekî di rêveberiya Emerîkî de ji tora CNN ya Emerîkî re ragihand ku rêveberên leşkerî yên Emerîkî yên li deverê û berpirsên operasyonên li dijî rêxistina DAIŞ ya teror ji wan hat xwestin ku di heyama 24 demijmêrên borî de ji Sûriyê werin vekişandin. Berpirsê ku nexwest navî wî were eşkerekirin her wiha da xuyakirin ku vekişandina hêzên Emerîkî bi giştî ji Sûriyê eger heye di çar mehan de berdewam be. Berdevka bi navê Koçka Spî Dana White derbarê ragihandina vekişandina hêzên Amerîkî got ku wan dest bi vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê kirine û niha ew beriv qonaxeka din ve diçin û tekez kir ku hevpeymaniya navdewletî deverên di bin kontrola rêxistina DAIŞ ya teror de rizgar kirin lê şer li dijî DAIŞ bi dawî nehatiye.